Hesen Îbiş ku di nava xelkê de weke Hesen Sîpan jî tê naskirin, staylîstekî naskirî ye li Holanda dimîne. Ciwanekî ji Efrînê ye, kesekî çalak e. Ji bo zarokên pençeşêrê ji bo Efrînê gelek karên xêrxwaziyê kirine. Her wiha Markeyeke wî ya taybet ya kozmetîkê jî heye bi navê Sîpan Style. Hesen staylîstekî por e, krêm, şampo û hemû pêdawîstiyên ku ji bo por lazim in li ser navê Sîpan çêkiriye. Ji bo Misrê hatiye vexwendin. Ew hûn dibînin dîmenên Hesen Sîpan in, ev ê bi rih û bi berçavka reş beşdarî festîvaleke navdewletî ya kulturî bû li Misrê ku bi serpereştiya Wezîrê Çandê yê wî welatî bi rê ve çû. Hesen Îbiş ku li Holanda akademiyeke taybet jî bi stayla por vekiriye, weke koçberekî serkeftî hatiye pêşwazîkirin, gelek xelat jî wergirtine. Plan dike ku di demeke nêzîk de berhemên Sîpan Style li Misrê jî çêbike. Her wiha li Dubai û li gelek cihên din jî beşdarî festîvalan bûye. Hesen Îbiş bi xwe 32 salî ye, ne 32 salî ev 32 sal in li Ewropa dimîne, ji Almanya dest bi karê xwe kiriye, piştre jî çûye Holanda û navek ji xwe re çêkiriye. Sîpan Style bûye weke brandek li wî welatî û gelek caran jî ji aliyê berpirsên Holandî ve jî hatiye xelatkirin û pêşwazî kirin. Mala we ava we temaşe kir. Hêvî dikim bulten bi dilê we bû û heta sibe saet 7 her di xweşiyê de bin û bi xatirê we.